Kom bi kom hatin vir ji bo dîtina Saad Herîrî ku dawiyê vegeriya Libnanê. Vegera wî tê piştî çîrokeka ku bala cîhanê kişand û xemên krîzekê li welêt derxistibûn holê. Lê niha ew dimîne serokwezîr. Herîrî roja Sêşemê vegeriya piştî ragihandina destkêşana ji kar li Erebistana Siûdî di 4ê vê mehê de. Ev ê yekê hin metirsî derxistibûn holê ku biryara destkêşana ji kar hatiye ragihandin bi darê zorê ji aliyê serkirdayetiya Sunnî ya Erebistana Siûdî ve. Dawî bi kar bînin li dijî Îranê û Hizbullaha Libnanî ku Erebistana Siûdî dilgiran e ku wan hêzeke mezin li Libnanê heye. Piştî serdana gora bavê xwe yekem diyarbûna Herîrî ya sereke di rêveçûneke leşkerî de bû roja Çarşemê di bîranîna roja serxwebûna Libnanê de. Îhab Carî yek ji wan kesên amade ye. Ez ne Sunnî me, ez Şiî me, ji başûrê Libnanê me. Lê ez li gel wan im, ji ber ku ew hikûmeta me ye. Xelkê Libnan hemî bi hev re yek dest be, dê tiştek bi me nikaribe. Alîgirên Herîrî li navenda Beyrûtê kom bûn, hin ji wan li ser gora bavê wî, serokwezîrê pêştir Refîq Herîrî ku di sala 2005an de bi teqînekê hate kuştin. Dema wî dest ji kar kêşa, me hest kir Libnan di nav metirsiyê de ye û me ew ji dest da. Em dê welat ji dest bideyn. Lê dema ew vegeriya, wî bawerî da me ku Libnan baş e. Di nava vê kêfxweşiyê de hîn ne diyar e ka Herîrî dê bimîne serokwezîr an na. Fişara Erebistana Siûdî li ser Îranê kar nekir, lê ew hîn dikare hin tiştan bike, di nav de jî dorpêçkirinên aborî. Li gor James Haines Young, rojnamevanê rojnameya Daily Star a Libnanî. Ev kert hîna li ser masê ne û dê bimînin ji ber ku Erebistana Siûdî dixwaze fişarê bide ser Îranê û bi piştgiriya rêveberiya Trump di vê derbarê de ew bijar dimîne vekirî. Lê niha tirs kêmtir e ji ber ku ew vegeriyaye û dikare giftigoyan bike. Lê bi dawîhatina pîrozbahiyan re rewşa ne zelal hîn li dar e.